Amûda bavê Mihemed. Min xwest bi navê wî camêrî dest pê bikim. Ji ber ku îro bîranîna şewata sînema Amûdê ye. Berî 62 salan, roja 13 meha 11 sala 1960 li bajarê Amûdê sînema ku zarok tê de bûn û li fîlmekê temaşe dikirin, agir pê ket, şewitî. Bêhtirî 280 zarokan di nava agirê şewata sînemayê de canê xwe ji dest dan, şehîd bûn. Ez ê ji we re çîroka bavê Mihemed yan jî Mihemed Seîdê Seîd Axayê Deqorî bêjim. Roja 13 meha 11 sala 1960 yanî berî ewqas sal li çayxaneyeke Amûdê rûniştibû. Jê re dibêjin agir bi sînema Azadî. Wê demê navê wê sînema Azadî bû, tekane sînema bû li Amûdê. Dibêjin agir pê ketiye. Ji cihê xwe difire, ji nişkê ve, bi bez, bi lez direve û berê xwe dide sînemê. Xwe davêje nava agir. Jê re dibêjin kurê te Fehed, kurekî wî jî Fehed zarok bûye di sînemayê de. Dibêjin kurê te agir pê neketiye, şewitiye, tiştek pê nehatiye. Li wan vedigere û dibêje, Hemû zarokên di sînemeyê de zarokên min in. Mihemedê Deqorî bi dehan zarokan ji nava wî agirî rizgar dike. Lê di dawiyê de stûneke sînemayê ku agir pê ketibû bi ser wî de dikeve û ew jî dibe şehîd, jiyana xwe ji dest dide. Ji wê demê ve Amûdê dibe Amûda bavê Mihemed. Zarok çûbûn ku derê? Çûbûn sînemayê ji bo ku li fîlmeke li ser şoreşa Cezayîrê temaşe bikin. Xwediyê sînemayê Micwel Gunreş ji Rûdawê re gotibû, Rêveberê nahiya Amûdê îsrar kiriye ku fîlm sê caran were dubarekirin. Wan wî ji wan re gotiye eger zêde were dubarekirin wê cîhazên ku fîlmê dixebitînin, nîşan didin, bişewitin û îhtîmal heye agir bi sînemayê keve. Lê mudîrê nahiyê gotiye xem nake, bira sê caran fîlm were karkirin.